Ku ez îro radigehînim bi rizgarkirina du jinê diyê êd Êzidî ku ji welatekî ji dervey welatê Iraqê. Ew her du jin ne xelkê devera Şingalê ne, temenê wan 21 sal û 26 sal. Jimara wan kesa evêd ku heta niha hatîne rizgarkirin bûne 3593 kes, nêzîkî 2500 kesa wê mayîn. Ew 2500 kesna heta niho me pê zanîn ser jimareke zor wê teyn, belku hindek jê heta niho li welatê Iraqê bin, hindek şik li welatê dî bin ku li sinûrê dewleta Iraqê, belku vê dumahiyê hindek pê zanînê geştîne ma ku belkî hindek ji wan girtiyet ma bi çenda hezar kîlometre li dûrî sinûrê dewleta Iraqê bin. Her hal Nivîsîngeha Rizgarkirina Revandiya ye berdewama li dîvçona babetê wan ye berdewama li rizgarkirina wan.